Elhamdülillahi Rabbil alemin ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê misilmanan Quran va kitaba kitaba ku Xwedê Teala daxistî ser Hebîbê Xweda Muhammed aleyhi salatu vesselam. Xwedê Teala du Quranê dî me va ayetana daxistin, va kitaba daxistin liyedebberu pê pê da bifikirin ku Xwedê Teala tê da çi dibêje. Em îro ser ayetekê bisekin gelê misilmanan. Tefsîrî wê menî wê bêjin binêrin li halî me çiqasa bînî vî halî vî miletî niha ye. Pir hene jî binî vê ayetê ku Xwedê Teala dibêje ewna dikin gelê misilmanan. Çi dikin milet û Xwedê Teala çi di Quranê de gotî 1400 sal berê ser Hebîbê xwe Muhammed de aleyhî selatu weselam ve kitaba daxist û dibêje. Û heta qiyametê va kitaba kê hebe. Va Qur'ana, Qur'anun Azîm, Azîm e ji ezametê xwe ji kelamê tê de kelam Rebbil Alemîn e gelê misilmanan. Çi dibêje? Innellezîne keferû yunfiqûne emwalehum liyesuddu an sebîlillah. Îhanî ku îmana xwe bi Xwedê tune, bi axretê tune, îna nake ku hesab heye, malê xwe xerc dike, malê xwe dide, sebî çi dide ya Rabbî? Sebî milet dûre rê Xwedê Tealan xê. Îhanî îmana xwe bi Xwedê Tealan tune, malê xwe dike cî heram. Bînê qumarê cî qumarê vedike, cî cuzê vedike, kenîsan lê dike, tiştî xerab çê dike, nê mileta bela dike, pê milet ji rê Xwedê Teala bixîne. Innellezîne keferû yunfiqûne emwalehum liyesuddu an sebîlillah. Sed bikin milet ji dînê Xwedê Teala derxin. Bi wê pîsê nê mileta bela dikin. Bi wê xerabê nê mileta go bela dikin. Qumar e, cuzê ye, sazan e, bi filiman e, bi miselselan e, bi tiştî xerab e, bi kenîsan e, tiştî ku ne cayîz e, îmana wî bi axretê tune loma vî tiştî xerab dike, pê milet jî dûre dînî Xwedê Teala xê. Ê Xwedê Teala di Quranê de ayetê vê pê re me re dibêje. Vana eyn perê xwe didine pê milet jî Xwedê Teala bixînin, pê dînî Xwedê Teala bixînin. Hinekan derdixin divê misilmana bi nevî misilmana pê misilmanan xerab dikin. Hinekan riya bi wan de dikin pê milet ji dinî îslametê kereh bikin. Gî bi peran e. Milet bi peran digirin, bi peran çê dikin pê milet ji rê Xwedê Tealan bixînin. Bes ewna nikanin. Xwedê Teala dibêje îne ewna wa perana dan pê milet ji dinî Xwedê Tealan bixînin. Vê thumme tekûnu aleyhim hesre. Ew perê dayî wê hesret be li hindirî wan de. Çira? Le'enno ê wan dixwastî nebû. Got binî wan xwest nebû. Wana dixwest milet rê bixînê. Pîsî nê mileta belakê. Me'dê milet ji dîn li hev xê. Milet dûre dîn xê bes ew nikane welew perê dinê gî bide nikane. Le'enno dîn dînê Xwedê Teala ne. Va dîna Xwedê Teala gotî bi dest min e. Kes nikane zorê hûnê dînî îslametê. Kes nikane ew însanî ku îmana xwe bi Xwedê Teala û pêxember qewîn, ku zanê çi di vê Quranê de hê, ku dinê gişkî bavê dînî îslametê ew zane îslamet çitonî selamet e. Ê heqîqetê dînî xwe fehm kirî zanê. Xwedê Teala wê perê xwe bidine pê milet rê bixînin bi tiştê pîs nê mileta bela kin pê milet ser dînê Xwedê Teala bixînin. Xwedê Teala wê thumme tekûnu aleyhim hesra we di hindirî wan de hesret be poşman bibine eno ew perê xwe gî boş boş dane thumme yuxlebûn pê re wê îslam bi ser keve. Ewna wê xesirî bine. Û pê re ya Rabbî, Wellezîne keferû îlâ cehenneme yuhşerûn. Î kefir bûyî, îman bi Xwedê nanî, pêxember nanî, tiştî pîs nê mileta bela kir û dixwest dînî îslametê pîs bike. Wê ewna heşr bibne herine cehennemê. Ew cehennemê ku xalîden muxelleden du mitiyê da be jê dernakeve di wî arî da be. Û pir însan hene vî zemanî perê xwe didin, tiştan çêdikin, xerabînê mileta bela dikin, pê bes dînî Xwedê Tealan xerab bikin. Bes pê însana ji dînî îslametê kereh bikin. Bes pê însana ji rê bixînin û ew hesret bê di hindirî wan de ino go va dîna her rê, va dîna na rê. Û heta rê qiyametê wê bîbnê kitabê Xwedê Tealan û dînî ku îslametê Xwedê Tealan di Quranê de gotî. Kî çi dibêje bira bêje, kî çi pîsî dike bira bike, Thumma ila cehenneme yuhşerûn Xwedê Teala dibê wê çaxê we bi cehenneme bi çavê xwe dî, ar bi çavê xwe dî, her tiştê xerabî li dinê we kirî wê di hindirî we de hesret be, poşman bibine, poşmanê we jî fayde nake. Ya Rabbî tu me nekirî însanê xafil. Me bikî ew însanê wî hanî heqîqetê dibîsê, Qur'anê dibîsê, heqî zanê, heqî û batil ji hev derdixê û pê heqî jî da rê. Fe Xwedê Teala me ji wan bikê, me bikê delîlê xêrê, î hanî xêrê nê mileta bela dikê, î rindî bela dikê, î bi exlaqî xwe. Bi zimanî xwe milet pê dîn jî hez bike ne pê milet dure dîn xê. Me bike ew însanê ku milet sebî xatirî wî tê ser dîn ne sebî xatirî wî ji dîn dir rivê. Pir însan hene me gotin peran didin tiştan dikin însana pê ji dîn derxin hinekan tînin dibê misliman in pê milet ji îslametê hez nekin. Tiştî xerab dikin, zilmê dikin, zorê dikin dibê bire vay misilman e. Rû wî de milet însan ser dîn ew dûre dîn dikevê. Ji rû wî de însan dûre dîn dikevê. Fe Xwedê Teala me neke xafil. Me neke ji wa însanê ew ê ku însan sebî xatirî wî dûre dîn direvê na me bike însanê ku sebî xatirî wî însan ji dîn hez dike ji kelamê Xwedê Teala hez bike.